Helbet ji bo nê gotûbêjkirin li ser daxuyaniya Serokê Sûriyê Beşar El Esed ya hevdîtinên bi Amerîkayê re û bandora wan li ser Rojavayê Kurdistanê ji Washingtonê. Rêvebera lêkolînan li Peymangeha Kurdî ji bo nê aştiyê Mêgan Bodêt mêvana me ye. Birêz Mêgan dema te xweş be spas mêvana me ye. Silav lê bet. Bi rastî ti gotûbêj yan jî hevdîtin di navbera hikûmeta Sûriyê û Amerîkayê de pêk hatine? Rast e, yanî ez her tişt nizanim, ama ez dikarim bêjim di nerîna min de normal e ku tekiliyên ne fermî di navbera hikûmeta Amerîkî û rejîma Esad de hene. Em dizanin hikûmeta Amerîkî û gelek hikûmetên di cîhanê de tekiliyên xwe bi her kesî re dimeşînin, yanî bi taybetî bi dijminên xwe, belkî bi awayekî ne fermî tên meşandin, ama hene. Ji ber vê yekê gelek gelek normal e eger tekiliyên hevditînin ne fermî di navbera hikûmeta Amerîka û rejîma Asad hene. Xatû Megan, çi olgurî hene van hevdîtin di kê derê bûne, li ser çi astekê bûne? Yanî ez nikarim bejim li kî derê yan jî li ser kîjan asteyekî. Heta niha ew çavkaniyên Amerîkî tiştek negotiye li ser vê mijarê. Gelek baş e. Eger ku pêk hatibin birêz Mengan ku ez dixwazim bêjim. Mebesta Beşar el Esed ji vê daxuyaniyê çi ye eger ku em bêjin ev hevdîtin pêk nehatibin yan jî ji bo nîraya giştî nehatibe ragihandin? Yanî niha em dikarin bêjin ku di vê rewşê de di Rojhilata Navîn de Ew hevditînin li gorî hem jî berjwendiyên Amerîkî hem jî berjwendiyên dewleta Sûriyê. Yanî em dikarin bêjin em dizanin pirsgirekên Amerîkî bi rejîma Esed re girêdayî tekiliyên rejîma Esed bi Rûsyayê re û bi Îranê re û niha di demek ku gefên Îranê li hemberî hebûna Amerîkî di Rojhilata Navîn de zêde dibin, Yanî li gorî berjwendiyên Amerîkî ku ew karibin bandora Rûsya û Îranê li Sûriyê kêm bibe, belkî ew niha bi mijara Îran, mijara Rûsya bi rejîma Esad re nikaş bike. Yanî bi taybetî ew mijara Îran û êrîşên Îranê. Û yanî ji bo berjwendiyên rejîma Sûriyê wek tê got ew dixwazin têkiliyên xwe bi dewletên Ereb, dewletên Ewropa xurttir bikin. Yanî asayî bikin û em zanin siyaseta Amerîkî bandorekî mezin heye li ser siyasetê Ereb, siyasetê Ewropa yanî li hemberî rejîma Sûriye siyasetê ku ji sala 2011 û pê ve hene. Yanî ji bo ew karên têkiliyên xwe asayî bikin belkî ew dixwazin vê mijarê bi Amerîkayê re nîqaş bikin. Ji ber vê yeke yanî ew niha li gorî berjwendiyên her du aliyan yanî Li gorî berjwendiyên her du aliyan ew hevditînin normal e. Baş e, mebest jê ew bû berêz yanî di demekê de ku Amerîka dibêje ez nikarim yan jî peywendiyên xwe li gel Sûriyê venagerîne û sizayan jî her li ser disepîne û di demeke din jî ku Sûriyê Amerîka wekû hêzeke dagirker di nava xaka Sûriyê de dibîne. Mebest jê ew e eger ku ev hevdîtin pêk hatibin. Gelo wê di nava van hevdîtinan de behs li çi bikin? Yanî ez bawer dikim ew siyasetên ê fermî û siyasetên ne fermî em hemî dizanin ew cuda ne. Gelek dewlet yanî tiştek dibêjin ji bo raya giştî, ji bo gelê xwe, ji bo hikûmeta xwe û tiştekî din Yanî bê yanî agahî ew ew çêdikin ji bo ew dikarin berjwendiyên xwe yanî bimeşin. Ez bawer dikim ew mijarên van hevditînan mijarên wek mijara Îranê, rola Îran di Sûriyê de yanî ew yek ji mijaran. Ji aliyê rejîma Sûriyê ew mijara cezayên Amerîkî yanî dizanin ew cezayên nû hatiye kirin. Yanî hin meh beriya niha û belkî jî ew ê mijara Rojava heye. Yanî Amerîka dixwaze yanî heta niha hevkariya Amerîka bi KSD re bi Rojava re didomînin û ji bo ew karibin yanî şerê li dijî DAIŞ'ê bimeşînin di pêşerojê de yanî eger hin guhertin di siyaseta Amerîkayê de hebin Yanî belkî yanî danûstandinên têkiliyan di navbera yanî Rêveberiya Xweser û rejîma Sûriyê Em tên ser wê mijarê. Belê. Û belkî ew ew mijarê nikaş dikin. Baş. Xatû Megan, berî salekî ku welatên erebî û peywendî beşek ji welatên erebî peywendiyên xwe re bi Sûriyeyê asayî kir. Amerîka wê red kir. Niha Amerîka amade ye ba bi Şamê re hevdîtin bike û peywendiyên xwe asayî bike. Yanî ew ne amade ne ji bo ew karin bin peywendiyên xwe asayî bikin. Ama yanî rastiyek heye niha di Sûriyeyê de yanî sê aliyan çar aliyan hene. Rejîm heye yanî rejîm tek neçû heta niha rejîm yanî heza wan didomînin. Ew opozisyonê Sûriye ê ku girêdayê Tirkiye heye li Sûriye û ew yanî Amerîka dixwaze rejim nemîne? Yanî ew ji ber ku yanî hebûna rejîmê rastiyek e û Amerîka dixwaze siyaseta xwe di Sûriyê de bimeşînin li gorî rastiya herême. Yanî ew diyalog çedikin, hin hevditînin ne fermî çedikin ama yanî wek me got ew ne fermî ne. Yanî em niha ji asayîkirina têkiliyan gelek gelek dûr in. Ew tenê yanî ji bo mijarên taktîk yanî mijarên yanî ew in ne wek bi temamî guhertina siyaseta Amerîkî. Gelek baş e. Ez dixwazim ê jî bipirsim yanî te ji berî niha behs li mijara Kurdan kir û asayîkirina pêwendiyan di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê de. Di her hevdîtineke ku bê kirin Kurd wê werine hayirdarkirin? Yanî heta niha ew danûstandinên di navbera rejîma Sûriyeyê û Rêveberiya Xweser hebûn ema ew encam negirtîne yanî ji ber ku heta niha rejîm dixwaze rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriye yanî veguhere rewşa beriya sala 2011 û ew Rêveberiya Xweser û gelê Kurd yanî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelê Rojava vê qebûl nakin. Ama yanî belkî ew eger ew hevditîn hebûn belkî Amerîka dikare rolekê bilîze ji bo van danûstandinan, van diyalogan. Belkî hikûmeta Amerîka dikare yanî di van diyalogên de ew dikarin zekt li ser Sûriyê bike û ew siyaseta wê li hemberî Kurdan biguherînin, ew rêveberiya xweser qebûl dikin. Yanî ew dikarin bejin wek minak eger hûn rêveberiya xweser qebûl bikin û yanî hevpeymanek çebikin, em ê ceza rakirin wîlo ye, ew dikarin ew bikin û ew dikarin bibin yanî tiştekî ku dikarin yanî ew encama van nikaşan biguherînin ji bo rêveberiya xweser û ji bo Kurdên Sûriye. Em behsê egerekî bikin Xatûn Megan. Em behsê wê egerê bikin eger peywendiyên Emrîka û bi Sûriya re asayî bibe. Mercên Emrîka ji hikûmetê Sûriyê çi dibin? Ez bawer dikim û yanî tu rast dibêjî em bes em bese egerî dikin. Yanî ew hemû tiştên ne fermî ne. Ama li gorî nerîna min yanî ew merc dibin yanî ê yekê min hin merc li ser rola Îran li Sûriye hebin. Belê. Yanî Amerîka dixwaze bandora Îranê li Sûriye kem bibe. Ê duyê min yanî li ser belkî hin hevkariya li ser mijarên şerê li dijî DAIŞ, şerê li dijî grûpên cihadîst belkî hene. Û ez bi we dikim ê seyê min yanî belkî mercin li ser qebûlkirîna rêveberiya xweser yan jî qebûlkirîna hebûna Kurd, hebûna yanî hin saziyên rêveberiya xweser di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de. Ji ber ku niha yanî em dizanin Amerîka heta niha bi Qeserê re kar dike yanî li şerê li dijî DAIŞ ew yanî tekiliyên wan bi Bakur û Rojhilatê Sûriyê re hene. Ew tekiliyan yanî didomînin û ji ber vê yekê yanî ez bawer dikim yek ji mercên diyaloga Amerîka û Sûriye ji bo beriya ku ew dikarin tekiliyên xwe yanî asayî bikin yanî pêş bikevin yek ji mercên ew diyalogan ew qebûlkirîna Rêveberiya Xweser û hin ji yanî daxwazên Rêveberiya Xweser. Rûsya çawa? Bandora Rûsya dixwaze Amerîka dixwaze bandora Rûsya nemîne? Yanî heta niha bandora Rûsya. Ji bo Amerîkî pirsgirek e ji ber ku ew yanî competition di navbera Amerîka û Rûsya heye di Rojhilata Navîn de ama ew ez bawer dikim bandora Îranê ji bandora Rûsya ye yanî xeteriyeke mezintir ji bo Amerîkî û hin kes li Amerîka difikirin ku ew bandora Rûsya wek hevsengî li hemberî bandora Îran li Sûriye yanî ne tiştekî baş e ama ji bandora Îran baştir e. Ji ber vê yekê yanî ew dixwaze belkî bandora Rûsya kem bibe yanî bi rêya têkiliyên bi Rêveberiya Xweser bi rêya têkiliyên bi opozisyona Sûriye ama yanî belkî ew difikirin bandora Rûsya eger bandora Rûsya mezin dibe û bandora Îranê di cihê wê de kem dibe Yanî ew baştir e ji bandorê mezin ê Îranê û bandorê biçûk ê Rûsyayê. Pirs ev e jî berêz Megan yanî di demekê de ku wekî niha jî me behsê kir Sûriye Amerîka hem dagirker dibîne hem piştevan ji bonî Îsraîl dibîne ku Îsraîl jî car bi car Şam paytexta Sûriye topbaran dike. Di demekê de ku ew ên wa topbaran dikin hêzên Îranê ne yan jî grûpên ser bi Îranê ve ne. Li vê derê jî Rûsyayê jî heye. Yanî ev pêngavên bi vî awayî helwêsta Rûsyayê tundtir nake li beramber hikûmetê yan jî têkiliyên ku di navbera her du aliyan de hebin? Yanî em dizanin di Sûriyê de têkiliyan her kes têkiliyan bi her kesî re hene û ew êrîşên Îsraîlê li hemberî yanî grûpên Îranê û rejîma Sûriyê Em dizanin yanî ew dewleta Îsraîl û dewleta Rûsya tekiliyên wan hene. Ew dikarin bi hev re yanî koordînê bikin. Belê. Baş. خاتوو مێگان بۆدێت بەڕێوبەری لێکۆڵینەوە لە پەیمانگای کوردی بۆ ئاشتی لە واشنتنەوە لەگەڵمان بووی. گەلەکی سپاس. سپاس.